Ji berî destpêkirina kombûnên Encûmena Giştî ya Netewên Êkgirtî Serokê Amerîka Donald Trump rijdî li welatên endam kir dest ji rêbazên nekarîgerên berê berdin. Li dema bûdca Netewên Yekgirtî bi rêjeya 140 ji sedê zêde bûye û hejmara karmendên wê bûne du hind, her ji sala 2000ê em çi destkeftiyên zêde gel zêdebûna bûdcê nabînîn. Serokê Amerîka ew ê ji berî niha rexne li Netewên Yekgirtî digirt niha dibêjit divê Netewên Yekgirtî baweriya xelkê li seranserî cîhanê bi dest bîne. Bo bicihkirina vê divê Netewên Yekgirtî li ser hemû astan berpirsyariyetiyê werbigire û senga wê li ser encama bin ne li ser prosa wê. Serok Trump rêberên cîhanê bû çaksaziyên jîr di nav Netewên Yekgirtî de han da ku ev dê bandora başa Netewên Yekgirtî pitir li ser xelkê bit û bîrokratiya wê kêmtir bikit û baweriya xwe bi nexşa çaksaziyên Guterres înat. Me soz da em li New Yorkê bibîn hevpar û ez piştrast im. Eger em pêk ve kar bikin û rêberatiya çaksaziyan bikin, dê Netewên Yekgirtî bihêztir û dadperwertir û karîgertir be ji bo aştî û aramiya cîhanê. Sekreterê Giştiyê Netewên Yekgirtî dibêjit divê Netewên Yekgirtî şêwaza karê xwe sanahîtir bikit da xizmeteka baştir pêşkêşî cîhanê biket. Me stratejiya guhartina şêwaza karî dest pê kir. Bo ragirtina zêdegaviyan bi ser jin û zelama û me dest bi nexşên peydakirina wekheviyê di navbera her du regezan kiriye. Her wesa bo bihêzkirina nehêlana terorê, me dest bi çaksaziyan di warê qayimkirina aştî û ewlehiyê de kiriye. Balyoza Amerîka bo Netewên Yekgirtî Nikki Haley daxwaz ji tevaya welatên endam kir ew ên çaksaziyên Amerîka pesend nekirîn piştevaniya wan çaksaziyan li zûtirîn dem bikin. Welatên Yekgirtiyên Amerîka bawer diket em dikarên dîrokê bo lihevanîna civaka navnetewî bo çaksaziyan çê bikin. Heta niha dûsêka 193 endamên Netewên Yekgirtî soza piştevaniya reformaniyê dayîn lê Çîn û Rûsya ne di nav de ne.